Li avahiya Zanîngeha Kobanê belgeya akademîk ya Fakulteya Zanistên Bijîşkî ya Teknîkî bi komxebatekê hatiye nîqaşkirin. Mamoste, xwendekar û kadroyên pispor di wê komxebatê de cihê xwe girtine. Di komxebatê de li ser her çar beşên Fakulteya Zanistên Bijîşkî ya Teknîkî zanyarî li gel beşdaran hatiye parvekirin. Di Nîsana îsal de Meclîsa Zanîngeha Kobanê civîna xwe li dar xistibû, gelek biryarên girîng û stratejîk di wê civîna xwe de wergirtibûn. Yek ji wan biryaran jî avakirina Fakulteya Zanistên Bijîşkî bûye. Beşa me ya Peymangeha Bijîşkî Laboratuvar da. 24 ê çaran de li 2025 an di Meclisa Zanîngehê de gelek biryarên stratejî ser asta zanîngehê hatine girtin. Ji van biryaran jî avakirina fakulta a em bêjin Ilûm Tibbiyê Tetbîqiyê. Ev fakulta di nav xwe de çar beş hat hewinê, xwendinê tê de heşt sal çar sal in û heşt qonax in. Ev fakulta beşî tawarê tib tawarê heye, temrîd heye, texdîr heye, mixber heye. Hîro jî va îro jî va komxebata hat li dar xistin. Vesîqa akademî, pelgeya akademîk a va fakultan hatine xwendin. Haziretiya Desteya Tenduristî, tixtor û xwendekarên me ê rêveberê xweser. Daxwazê hêvê me bilindkirina asta asta xwendekaran li kêlek wê beramê jî ji mamoste û kesên ku tê de dersan didin. Em hîro xwendekar û doktor û karmendên zanîngehekî kom bûn bi vekirina firekî ne firê Ulûm et-Tibbiyê. Em pir kêfxweş in ku zanîngeha me di heyama çend salan de yanî di demeke nêzik de em me kanibû firûê ne vekirana. Em hêvî ne hemû xwendekarên hane derçûyî ji vî firehî xizmetê gel bikin û înşallah bikevine xizmetê gel de.